Bi destpêkirina sala 2018 jî hîndestarê şer li Sûriye digere û hîn jî sivîl dibin qurbaniya wî şerê xwîna wî. Ji destpêka sala 2018 tanha 201 komkujî li Sûriye hatine encamdan. Ew jî li gor tora Sûriye ya mafê mirovan ku di raportekê de belav kiriye. Tora Sûriye ya mafê mirovan komkujiyê ku li Sûriye rûdane di tîrmeha borî de di raporta xwe de belge kirin ku ew jî bi vî awayî ne. Di pazdê tîrmeha borî de hilmeta leşkerî ya hevpeymaniya rejima Esed û Rûsye li ser parêzgeha Derayê dest pê kir û 7 komkujî li başûrê Sûriye encam dan. Di 25 heman heyvê de terorîstên Daişê derbasî bajarê Swêda yê Sûriye bûn û bi hejmarek komkujî rabûn û 5 ciwan hatin tekezkirin ji aliyê raporta tora Sûriye ya mafê mirovan ve. Nekemî 15 komkujiyan li Sûriye di tîrmeha borî de rûdane ku 7 ciwan komkujiyan ji aliyê rejima Esed û hevpeymanên wê hatine encam dan. Komkujiyek dî ji aliyê hêzên Rûsye li Sûriye rûda bû û 6 komkujî ji aliyê terorîstên Daişê hatibûn encam dan û komkujiyeke dî ji aliyekî nenas ve. Ew komkujî ku li hejmarek dever li Sûriye hatine rûdan, 4 ciwan komkujiyên ku ji aliyê rejima Esed ve hatine encam dan li deverên dibin kontrola grûpên opozisyonê de bûn û 3 li deverên dibin kontrola terorîstên Daişê de bûn. Qurbaniyên wan komkujiyên ku li Sûriye di tîrmeha borî de rûdane 219 kes bûn. Ji wan 38 zarok û 30 jin ku bi rêjeya 31 ji sadî ji qurbaniyan jin û zarok bûn. Şêrîn Kîlo.